Helbestvanê Kurd yê navdar Ferhadê Ecmo koça dawî kir. Piştî demeke dirêj di rewşa nexweşiyê de helbestvanê Kurd yê navdar Ferhadê Ecmo roja Pêncşemê li bajarê Qamişlo koça dawî kir. Hejmareke mezin ji helbestvan, rewşenbîr û tevgera siyasî bi rê û resmeke bi heybet helbestvanê Qamişlo oxira dawî kirin. Malbata Ferhadê Ecmo di axaftina xwe de li ser gora wî got ku Ferhadê Ecmo ê gelê Kurd bû, yê gelê xwe bû û ne tenê ê malbatekê bû. Ferhadê miletê Kurd bû. Tim û tim êşe û kul û derdê miletê xwe datanî û dixwest di riya helbestê re bigihîne her kesî. Ji ber xuyayê em Kurd çêbûnê ji kul û derda re û ev e şîn şîna we tevayê ye, ne şîna me tenê ye. Xwişka Ferhadê Ecmo, Zeyneb Ecmo, ew jî keda Ferhad ya ber helbest û zimanê kurdî de anî ziman. Me kişada. Însankî gelkî dil paqij bû, însankî gelkî paqij bû, qenc bû. Jêhatî bû di hemû tiştî de. Yanî zikan bê di şi'r û di xwendina xwe tenê de. Ji ber ku Ferhad gelekî hêja bû, jêhatî bû. Di merasîma oxirê de rewşenbîr û partiyên siyasî keda Ferhadê Ecmo anîn ziman. Hêja ye bi bîrxistinê ku 8 berhemên Ferhad yên helbestê hene û hunermendên navdar mîna hunermend Mihemed Şêxo helbestê wî stran e. Ferhadê Ecmo di 57 salî de çavê xwe li jiyanê girt û vedenga helbesta wî li gorî hevalên wî wê ji ezmanê Qamişlo neyê birîn. Zana Omer Dengê Amerîka, Qamişlo.